Ez li kafteryayekê bûm li Silêmanî digotinê Lalezad. Aha. Otel Lalezad û kafterya Lalezad li Silêmaniyê. Belê, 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 belê. Li vê derê Renc Sengawî heye, Renc Sengawî. Belê. Renc Sengawî ew forma parastinê ya hey, yanî ew parastin e. Têdigehî? Renc Sengawî parastin e tu dibêjî. Belê, belê, ez hemiyat nasim. Hemiyat nasim. Te çi belge heye ku Renc parastin e? Formê wî hemî li def min e. Aha. Paşî te wextî te live vekir ez gelek tişta nîşan te dem û gelek sewta jî nîşan te dem. Dibe tu wa tişta bi me virêke de em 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 ew keyn da bixîne ber ê ê ê ê ê. Belê. Wextî ren wextî ren sengawî ez dîtim. Êk hebû digotinê Acî Sîrwan. Sîrwan Bezzaz meşhûr e. Belê. Gel Şêx Tahirî şol diketin. Min gotê Acî. Min gotê jiyana min têk çû. Got bo çi? Min gotê bo çi Renc Sengawî li vê derê ye? Got êre kaftirya ye û her xelk tê te vê derê. Min gotê Renc Sengawî nûke li vî kaftiryayê biste derê dê bêje te rêberî. Got çawa? Min gotê ha ev e ez ew e tu, min gotê ev e parastin e. Qes axiftina min jî derçû. Ekser xeberê parastinê dabû. Aha. Û lê me dest pê kir. Parastinê tedaxul kirdibû bi wastî çunke birayê xêzanê.